Em weke Zanîngeha Kobaniyê beşê Kurdî 21ê Reşemiyê li tevahî civakan pîroz dikin û ji cîhanê re pirrengiya zimanan weke pêşketin û dewlemendiyekê dibînin. Roja 21ê Reşemiyê ji hêla UNESCOyê ve weke Roja Zimanê Zikmakî ya Navneteweyî hatiye pejirandin û li tevahî cîhanê ev roj her sal tê pîrozkirin. Bi vê rojê tê xwestin ku sîstemên li ser rûyê cîhanê wateya pirrengiya zimanan û çandan fêm bike û bikaribe li hember tevahî zimanan xweşbîn bin. Di xwezayê de jî pirrengiya zimanan heye û her zindiyek bi zimanê xwe rastiya xwe derdibirîne. Lewra em weke Fakulteya Wêje Beşê Kurdî bang li UNESCOyê dikin ku di pêşîlêgirtina zihniyetên ku xweşikbûnê û mafê xwezayî yên gelan binpê dikin û parastina ahengiya civakê de hestiyar be. Li dewletên weke Iraqê, Îran, Tirkiye û Sûriyê ji bo ku tu te zarokên Kurdî fêrî zimanê Kurdî dikirin û bi zimanê Kurdî stranek digot, tu bi salan têyî zîndanîkirin û têyî kuştin. Herî dawî dewleta Îranê 10 sal ceza dane mamosteya zimanê Kurdî Zara Mihemedî ji ber ku zarokên Kurdî fêrî zimanê Kurdî dikirin. Dewleta Tirkiyê jî rojane hewldanên xwe yên pişaftinê yê ku bir li ser zimanê Kurdî dike berdewam dike. Her wiha ji sedemên mirina ziman yek jê ew e ku netewe bi zimanê xwe yê dayikî ango yê zikmakî naaxivin û xwedî lê dernakevin. Dema bi zimanekî axaftin û nivîsandin tune be û hizr û raman jî jê dernekevin meydanê, ew ziman dixwazî bila Kurdî be û dixwazî yekî din be, li hemberî zimanên serdestan mehkûmên mirinê ye. Ji ber vê yekê ev rewşa zimanên zikmakî nexasim zimanê Kurdî trajediyeke mezin û trawmayeke kûr e. Piraniya zimanên zikmakî li hember siyasetên zordar, zalim û polîtîkayên pişaftinê yên li dijî wan tên kirin xwe ranagirin û ber bi mirinê ve diçin. Zimanê Kurdî di dîrokê de yek ji zimanên herî kevn yên dinyayê ye. Bi dehan cihên dîrokî yên ku dergûşa şaristaniyê ne, şopên vî zimanî ta roja me îro parastine. Li Rojavayê Kurdistanê bi dehhezaran şagirt û xwendekarên bi zimanê xwe yê zikmakî ango bi zimanê Kurdî perwerdeya xwe dibînin û fêrî zanistê dibin. Divê ev rastî di ber çavan re derbas bibe û li dinyayê bê naskirin. Di mijara zimanê dayikê de pêwîst e hemû Kurd li zimanê xwe ji zimanê ku ji dê, bav, kal û pîran weke mîrate maye xwedî derkevin û bi awayekî çêtir hînî nifşên nû bikin. Gelê Kurd ne tenê ji bo îro, divê her roj bi Kurdî bixwîne, bihizire, biaxife û binivîse. Bijî parastina çandan, bijî pirrengiya zimanan, bijî zimanê Kurdî.